Dema we xweş bê gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im bi we re dest pê dibe. Careke din dem baş, mijara xeleka me ya vê hefteyê awayê ya nivîsîna zimanên îranî, nivîsîne zimanên îranî ew jî yanî çilo nexşeyên nivîsînê ya sîstima nivîsînê di zimanên îranî de çilo ye. Eva hanê jî ji xwe Me pêwistî bi pêşekiyeke dîrokî heye, yanî zimanên îranî ji dema Mîdya dest pê dibe, ji di împeratoriya Mîdya dest pê dibe. Bi dû de tedî Exmînî hatin, ewna jî di navbera Mîdya û Exmînî de nêzîkî 200 salî heye. Mîdya di wê Di berî Îsa yanî nêzîkî 700 salî Mîdya wek teban ji xwe wek zimannas û dîroknas hemû jî tekez dikin û Kurd neviyên Mîdya ne, neviyên Mîdya ne. Zimanê Kurdî bi xwe zimanê Mîdî ye yanî zimanê kevn ê Kurdî Mîdî ye. Em di vir de zimanê mîdî yanî dewleta mîdî hebû. Dewleta mîdî di 700 navbera 550 heya 700î li vir yanî nêzîkî 150 salî zêdeyê 150 hin dîroknas dibê 190 sal hinek dibê 150 hinek yanî bi vî awayî hikim kirin. Furs hingî di bin siha wê de bûn. Will Will Durant dîroknasekî cîhanî ye Will Durant. Ew wîna digo di pirtûka wî de di beşê wela ez nizanim yekem bû duwem bû min xwendiye tê de behsa dibê Exmînî wextê ge Mîdye şikenandin Împeratoriya Mîdî şikenandin tîpên yanî nivîsînên Mîdî ji xwe re birin. Dibê herfên Mîdî ji xwe re birin û gelek tiştê Mîdye yanî hedareta Mîdî kirin ya xwe. Yanî xwestin tiştên girêdayî Mîdya ve bidin alîkî û bikin ê xwe yanî yê karibe bikin ê xwe. Eva ha jî bi rastî yanî mizê zi Kurd ji kevin de xelkê gelek tişt ji wan dizîne yanî yek jê meselen mesela tîpa ye. Em werin niha vêce li ser nexşeyên yên nivîsîne zimanên îranî yanî bi îngilîzî dibê scripts, Iranian languages and scripts ya meselen writing systems ev jî sîstimên nivîsandinê. Sîstimên nivîsandinê tîpên dest li vir meselen cem min ji me bêhtir ji Ensiklopediya Îranîka heye min ji Mewsûa Îranî bêhtir yanî agahî ji wir birine bi rastî ber ku ew agahiyên ensiklopediya yanî di meselên nexşesazî ya nexşên nivîsîna zimanên kevn de yan nû de ewana bêhtir yanî di vê meselê de nivîsîne. Me hin car jî ez li Brîtanîka heye birê Ensiklopediya Brîtanîka a Brîtanî jî Mewsûa li Brîtanî ye. Ez li wê jî carna min dixwend yanî di van mesela de. Farisiye meselen zimanê mîdî nivîsandinê wêne peyda nebûne illa hin nav hin di çi de di zimanên dîtir de hatine xuyakirin. Meselen navên şahên wa yanî wek Diyako meselen yanî di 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 ên Aşûrî de, di dokumentên Aşûrî de, dokumentên yên Farsiya kevn de jî. Peyda bûn, hate naskirin di meselê zimanên mîdî de. Lê ama yên yên farsiya kevn, farsiya kevn bi tîpên mîxî hatiye nivîsandin. Tîpên mîxî. Mîxî çi ye? Bi îngilîzî jî re dibê cuneiform, bi erebî dibê el-kitabe el-mismariye. El-Kitabe El-Mismariye nivîsîne mîxî ye. Em ji mîx, mismar di kurdî de jî jê re dibêjin mîx yanî. Ev di farsiya kevn ew jî ava awayek e ji di nivîsîne de peyda bû di dema kevn de. Tîpên a di duwa şeklê yanî nexşê di duwa tîpên ku ji aramiya împeratorî aramî hebû nifşek jê hebû jê re digotin împeratorî di ew kevintirîn abîdeyên farisiya navîn Parthî, Soxdî û Xorasamî evana hinekî bi vê bi van tîpan nivîsîne. Di teban ji xwe evna jî di di farisiya navîn de jî peyda bû. Nest ê sisêya tîpê sisêya Nestorî bû. Nestorî ev jî ji xiristiyan bûn, xiristiyanên Soxdî, Soxdiya xiristiyanî ev destpêkê hin farisiya kevn jî pê nivîsîne di Nestorî. A çara Îbranî ye. Îbranî, tîpên Îbranî Farsiya nûjen jî îstimal kir. Farsiya di demekê de Farsiya nûjen tîpên Îbranî jî bi kar anîne û hin zaraveyên herêmî jî yanî hin lehcatên ên derdorê Farsî di Farsî de Îbranî bi kar anîne. Ê pênca tîpên erebî ne. Tîpên erebî ji xwe wek em zanin farsiya nûjen, çorazmî, kurdî, peşto, biloçî. Evana hemû ka niha ji xwe di farsiya nûjen de tîpên erebî bi kar tên lê kurdî Ne wek fars yanî erebî ye, tîpên erebî ne lê kurda destkariyek tê de kirine yanî hin guhertin di wan tîpên erebî de çêkirine. Yanî hin hin tîp farsiya jî hin guhertin tê de çêkiriye ji bo gi karibin yanî ji hev bidê xuyakirin wek meselen ji tîpin hene dengin fonêmin hene di di erebî de nîne. Yanî di erebî de nînin, ji ber wilo mecbûr bûn ti kurdî ti meselen ti mecbûrî ji zê herfa zê ya erebî sê nuqte ji bedela nuqtekê bû sê nuqte. Meselen çe çe di erebî de nîne ce kirin çe yanî kurda jî û firsê jî ce bi sê nuqte nivîsandin bû çe. Tîpên meselen ene di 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 vowel sound jêr dibêjin yanî ew dengên saet yanî bi erebî sewaet yanî bi îngilîzî dibê vowel sound bi kurdî jêr dibê dengdêr. Dengdêr heye û dengdar heye. Dengdêr ew dengên ê sakin jê re dibêjin hurûf sakîne. Dengdêr el hurûf sewtîye ye. Di vêna de meselen di kurdî de navbera a, a dirêj ew elif e, elif e di erebî de lê ema e heye wek ber, mer meselen. Li vir çi kirin ew Eya îngilîzî î bi îngilîzî tê gotin, kirin e, dengê e didê. Ev di tirkî de di dikê ê wek nêzîkî ê bi kar tê, di kurdî de e ye. Ev dengê yanî ji xwe bêje di erebî de we wek her yanî wek sukûn yanî şeklê sukûn wek xemsê yanî her yanî Gotina ew reqema xemsê di erebî de ew na jî yanî bû wek misalan em bêwere we û ye dûvre ew ew sikûna henêkê wek xemsê ye dûvre ir dîse ew sikûna xemsê tê danîn şeklê wênakê ev na di farsî de nîne. Yanî ev ev tîp di farisî de nîne. Meselen ay meselen ew yanî hin guhertin in di fonolojî de ji ber ku li gorî sîstema fonolojî sîstema nivîsandinê jî tu mecbûrî li gorî wî awayî binivîsênê. Ev ne jî ji xwe yanî em karin vêne carekê eger çêbû jî di Di yek taybet de yanî mirov bidê ji ber ku di xelekek taybet de wilo tîpa tîp bêne xuyakirin bi taybetî ku yanî kurmancên ên Sûrî ên ên Bakur van mesela nizanin yanî di di yanî hin teban helbet hin zanin lê lê bêhtir nizanin yanî şeklê va tîpa zanin ku erebî ye lê ema çilo erebî ye. Çilo deng hatine temsîlkirin bi van tîpa, ew guhertina tîpke, tîpsaziyê tê de çilo çêbûye, ev jî bi rastî ji bo ku şekil yanî gerek miro hazir bike, şeklê wane jî yê tîpa li ser ekranê bê diyarkirin, bê xuyakirin da yek fêm bike û çilo tê nivîsandin. Ev bi xwe derseke taybet jê re divê heta ku Yek bidê fêmkirin vê meselê. Em niha tenê çi in ew tîpên ku di zimanê yanî sîstema nivîsînê di zimanên îranî de çilo ye. Em hat meselen me got erebî ji xwe erebî kî çi zimanê farsiya nûjen û zimanekî dî hejêr dibê çorazmî û zimanê kurdî û zimanê peşto û zimanê biloçî. Ev ziman hemî bi her bi tîpên sîstima herfên erebî bi kar tênin di nivîsînê de. Brahmî heye, ev jî nivîsîna Brahmî ev kî pê dinivîsênê? Zimanê Xotanî heye, ew jî zimanekî îranî ye. Tûmşêqse heye, Soxêdî, Soxdî heye, ev jî meselen Brahîmî bi kar tênin. Herfên Yûnanî jî bi kar hatiye ev dikarê em dikarin bê ev neqşê heftaye yanî ji nivîsînê Yûnanî bakterî zimanê bakterî pê hatiye nivîsandin yanî ê di hin car geva em dibêjin jî yanî hindik hatiye pê nivîsandin ne in wela gelek pê hatiye nivîsandin. Nexşê niha Gurcî yê. Gurcî Osetî pê hatiye nivîsandin û a diha latînî ye, latînî kurdî, em zanin ku meselen Kurdistan kurdên Tirkiye, kurdên Kurdistana Rojava ewaya jî bi latînî dinivîsin û bi Osetî, zimanê Osetî jî bi latînî ye, latîniya îro. Dinivîsînin bigurin. Tê de hatiye jî yanî dibê formên pêşîn yên aramî aramî gava em dijin jê re jî tê gotin împeratorî bûn ew in ku di nivîsarên Hexamenşî de hate xuyakirin û Parsî. Parsî jî ziman tenê Parsî eşkanî ye. Li devera Xuresanê, Xuresan dibê rojhilatî bakur û rojhilat. Ana kurd, zimanê kurdî di cografiya wî ne di rojavayê Îranê, roj bakur û rojava ye. Di bakur û rojava de zimanê kurdî tê. Ha zimanê ê eşkanî Beramberî beramberî ê kurdî ye di aliyê çi de di aliyê ê rojhilat de yanî ew jî bakur e wek kurdî di alî bakur de ye bes yê yê eşkanî dikevê dikevê ê rojhilat de kurdî dikevê rojava de. Di nav wan de yanî ene meselen zimanê eşkanî ti jê re tê gotin Parthî jî, Parthî û tê gotin Pehlewî. Yanî em ji bîr nekin Pehlewî ji xwe ew yanî zimanê herî xurt bi rastî dikevin de jî yanî baş berdewam kiriye zimanê Pehlewî bû. Pehlewî Kurdî ane di wek ku zimannas jî. Bidin xuyakirin zimanê lehca goraniya a kurdî ya hewramanî, zazakî evna nêzîkî pehlewî ne gelekî bêtir. Guhertin hinekî hên çi ew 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 sîstema ew dengsazî û gelek peyvên pehlewî hêlgirtiye yanî heta niha wek dibê parastiye. Yanî wek yanî em bêjin hîvaz ser kiriye di zimanê di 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 hewramî de tê xuyakirin di di ferhengê de û her wiha di zazakî de di peyda dibê. Pehlewî di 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 kurdî de meselen em dibînin yanî goranî di binya sene yanî nêzîkî Kirmanşahê ye bakurî bakurî Kirmanşahê ye hinekî Di wê de û dikeve nav Kurdistana a ya Başûr de ya Iraqê de jî di wê de di wir de bêhtir meselen Helebçe nêzîkî Helebçe di wê de hemê de zimanê yanî Pehlewî hinekî peyda dibê. Em werin meselen di vir de Dibê formên meselen Parthî û Pehlewî û yên Sasanî, ev Sasanî jî ji xwe em zanin ki Farsî ye, Farsiya navîn bûn. Farsiya navîn gelek feyde ji Pehlewî kiriye yanî wilo tê tesîr bandora Pehlewî di Sasanî de gelekî çêbû gi Farsiya navîn e ewna jî. Farsiya navîn di baweriya min de yanî bandor li kurdî jî kiriye ji ber ku Îran di dema Sasanî de Îran kurd û furs pevre bûn di di hikim de zimanê wa jî nêzîkî hevdu bûn zimanê hêdî hêdî zimanê kurdî çiqa bi vir de em hatin yanî di di ê kevin de heta mîdî mîdî û farisî yê gelek nêzîkayî navbera wa dihebê. Ji ber ku heta meselen meselen em şahê Mîdya Diyako qîza xwe da da evê dî da dayê Exmînî yanî yanî delîl inu çi ev dibê belgeyek inu zimanê ê kevin ê kurdî ê kevin ê mîdî û farisî nêzîkî hev bû di di awayên morfolojî de di ristesazî de. Di gelek nêzîkayî navbera we de hebû. Zimanên kevn hemû jî wilo ne yanî yên ewropî jî yanî ene gava em dibînin zimanê îngilîzî ê kevn hinekî meselen tu dibînê nêzîkayî bêhtir di navbera we û ên ên zimanên cîran de yê hebê yanî. Navbera wa û Elmanî de meselen yanî ane zimanê îngilîzî îhtîbar dibe zimanekî îngilîzî yanî biburin îngilîzî îhtîbar dibe zimanê curmanî yek ji yek ji eşairê ji ber ku eşairên curmanî ketine Brîtanya de û Brîtanya dagîr kirin û tê de zimanê xwe zimanê we bi giştî Bela bû, zimanê brîtanî hêdî hêdî hate jibîrkirin û zimanê elmanî tê de bije zimanekî nû çêbû jê paşê normandî hatine heta zimanê ziman wilo het guhertin tê de çêbû. Zimanê kurdî jî guhert yanî meselen di fetra sasanî de yê ew jî te yê gelek yanî bandora zimanên îranî yê dora xwe jî Yê lê hebûn û zimanê kurdî jî ji xwe ew jî yê bandorê li zimanên dîtir bike ji ber ku tîcaret heye, iqtisad heye, xwarin heye, der heye, çin û tên yanî ev wek dibê ser bi ser yanî tîcaretê gava tu bixwînî ji jiyana aborî di Kurdistanê de di fetra Sasanî de Tê bînê gidan û standin gelek hebû di navbera wa û miletên dîtir yên Îranê, yên Mîsapotamya meselen gelek hebû. Ev danûstandin ziman jî pê re tê danûstandin tê de çêdibê. Yê gelek peyvên nêzîkî hevdu yanî wek hev têne gotin meselen bela dibin di nav her du aliya de. Di vir de yanî zimanê em wek me niha da xuyakirin û deh nifşên nivîsînê di zimanên îranî de me dane xuyakirin yanî wek me got meselen ji ji mêxî bigire meselen tîpên aramî. Nestorî, Îbranî, Erebî, Brahîmî, Yewnanî, Kirêlî, Gurcî, Latînî. 10 nifş in. Ev 10 nifşê henê niha îca meselen aniha bêhtir di bêhtir yanî Kurd, Furs, Bloş yanî bi tîpên tîpên Erebî bi kar tênin yanî yanî ew tîpên wek em bê mêxî aramî çûn yanî ev di dema kevin de bû di qonaxekê de bû. Ane zimanê Kurdî yanî ji xwe ev yek ji pirsgirêka ye mesela nivîsînê nû em di Kurmancî bi zarê latînî ya bi tîpên latînî tê nivîsîn û soranî yanî Kurdên Kurdistana Iraqê a Başûr, Kurdistana Rojhilat bi tîpên Erebî ev bi xwe jî problemeke yanî wek dibê arîşeyeke di Kurdî de gerek bibin yek her du yek nifş be yanî ev na jî bi rastî yanî gelek kongir jê re dibin nû gelo Erebî bimêne ya Latînî bimêne ev jî bi rastî yek ji pirsgirêkên ku zimanê Kurdî hinekî ji hev dûr dibe ji ber ku eger em nivîsînê bikin yek navbera her duka de yê gelek bandorê li yekîtiya ziman yanî bandorê li anîna yekîtiyê de yanî yekîtiyê bêhtir xurt dike di navbera her du lehjên yanî Kurdî de Kurmancî û Soranî. Em vê ji bi vî awayî em gihane dawiya vê xelekê heta xelekek dîtir mijarek nû hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.